Gelek bi xêr bihên bo Dihoka Rengîn. Ez qutabî Şeyma Reşîd derçûya êkê ya beşê zimanê Îngilîzî Zankoya Dihok sala 2018 bo 19. Em ev rûket bernamicê Sekoya Gencan de beşdarîn bo pitir gengeşekirinê li ser babetê nedamezrandina êkemên zanko û peymangehan ku ev e bo mawê şeş heft salan e li sala 2017 heta 23 nehatîne damezrandin. Belê ew ê cihê dilxweşiyê ye ku li vê dîmahiyê cenabê Kak Mesrûrî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara damezrandina wan daye. Bi bo pitir gengeşekirinê li ser vî babetî digel komeka hevalan kom bûyne bo pitir gengeşekirinê li ser vî babetî û nûke jî dê çîn da ku pitir wana bidene niyasîn. Silav, xêr hatin bo Duhokê. Ez Şêrzad Mihemed, derçûyê Kolîja Zanistên Endazyariya Çandinê Zankoa Duhok, êkem bûme li ser astê pişka xwe. Pêvî andê bigehîne xewnên xwe û berhemê mandîbûna xwe wergirîn. Silav Kurdistan. Evro em Duhokê ne li programê Sekoyê Gencan. Ez Aras Xelef, yekemê Kolîja Perwerde û Binyat Pişka Zimanê Kurdî li Zankoya Duhokê. Jiyan çi cara bi şêweyên awarte dom naket. Jiyan hin dom diket hindî em kar bo dikin. Lewma evro me berpirsa sibehiyê me. Hîvî em miletê Kurd ji rolê temaşevaniya jiyanê ber ekteriyê biçin da ku karwanê jiyanê bigehîne kinarekê aram. Xêr bên bo Duhokê. Ez Xalid Husnî yek ji sê yekemên zankoyên herêmê. Em li vêrê ne da ku behs li wê xewnê bikin ya ku me hemî hîviyên xwe li ser ava kirîn. Xêr hatin bo Duhokê. Li programê Segoy Gencan silav ji hewe bin. Ez Sîrwan Ewnî yekemê Kolîja Perwerde û Werzişî li sala xwendinê 2018 2019 dê evro behsî manc û renc û mandîbûna xwe keyn ya çend salêt me yekemiyê ve bûrandîn. Hêvî dikeyn bihîne damezrandin û bigehîne armancên xwe. Hîn gelek bi xêr hatin hevalan. Em xweşhalîn ku ev rûke em şiyayên rênîne xar. Da ku behs li keysa danamezrandina yekemên zanko peymangeha bikeyn. Behs li wan mianata bikeyn ev ê derçûyên zanko peymangeha ev ê êkê yanî tê de borîn ku heta nûke çend nexweşî birîne. Ev ê dibîte nêzîkî şeş heft saleke nehatîne damezrandin. Bêguman wan gelek nexweşiyê dibirîn, wan gelek mianatiyê dibirîn. Vêca em rûke em ê tirnîştine xar da ku behs li wan mianata bikeyn, bahs li wan nexweşiya bikeyn ew ên tê de borîn. Ka bo çîn heta nûke nehatîne damezrandin. Her çend e ku yanî damezrandin mafekê seretayî yê derçûyên êkên zanko peymangehan e. Vêca bo birêvebirina vê rêniştinê de ku pişên bi şêweyekê cantir birêve bibeyn em yanî pêdivî pêşkeşkarekî ne. Heger hîn rixsetê bidin ku Seydayê Xalid vê rêniştinê bi rê ve betin çunkî wî gelek zehmet ya birî heta ku em vê rê kom kirîn vîca heke bi rixseta hewe bîdim Seydayê Xalid. Sebaret Seydayê Xalid em şehdeyiyê dikin bo keysa me gelek zehmeta birî û her ji destpêkê were hem nîneratî û hemî tiştî ser erkê xwe yê taybet e. Eger heval pê razî bin em bêjin ji hejî û bila pêşkêşiyê bike. Çi mişkîle nîne ama dest pê bike. Gelek spas. Berî ez dest pê bikim Xêrhatina we jî dikim hîn gel me de amade bî û min divêtin ez spasiya çînekê bikim ku gelek ya mandiye bi gihandina deng û rengên me ve her ji destpêka yanî rawestandina proseya damezrandina sêyekeman û hewlên sêyekeman bo damezrandinê çîna rojnamevana gelek bi me ve mandî bûye hemî dema bûye çavê rasteqîneyê gihandina daxwaziyên sêyekeman bo damezrandinê em li vêrê gelek spasiya Hemî dezgehên ragihandinê çi li Duhokê, çi li Hewlêrê, çi li Silêmaniyê dikin ku gelek mandî bîne bi gihandina deng û rengên me ve. Berî ez dest bi bernameyê bikim min divêtin behs li hindê bikin heger yek ji we bişêtin behs li hindê bikin çawa şiya bibite êkemên zankoyên herêmê yanî ew rêka ew tê de derbas bûye çawa bûye ew zehmetiyê diketîne rêka wî çawa bîne. Û min divêtin ez ji Kak Sîrwanî dest pê bikim. Kak Sîrwan tu gelek bi xêr hatî. Xêra min dar bî zor spas memnûn im. Kak Sîrwan yanî serbora te digel yekembûnê çawa bûye? Belê mamosta spasiya te dikim, spasiya kanalê 24 ê jî dikim ke ev delî vebû me rêk xistî ku em bişên dengê xwe bigihînîn. Bi serahet wekî min gotî ez derçûyê Kulîja Perwerde Werzişî me li Zankoa Duhok. Fe ez derçûyê êkê bûm. Fe wekî te gotî ke em heta gehiştîne merhela derçûnê û bi şên bibîne êkem teb'en dê gelek zehmeta bînî. Xaseten wecba me em 120 talebe bûyn. Wecba me wecbeka mezin bû û xaseten hingî pitir heza riyadê hebû û pitir alemê berê xwe da riyadê. Fe bijil mandîbûna eqlî ke me ew madê di nazarî dixwandin, Teb'an xwandin yanî bi hisab, çunkî me yewmî dixwand rojane û digel hindê îmtîhanê di kwîz bana û yan yê şehrî bana û yê kursî bana û teb'an ya muhîmtir li wê ew ê ew e ke divê tin tu bedeniya nîşê baş baya. Yanî hindî. Baş kak Sîrwan yanî ne wenda bi sanahiye wekî Gelek ew zehmet bû çunkî gelek caran min îhtîmal ez ê çûyme kuliyê deh saeta min yê xwe fêre temrînekê kirî çunkî min îmtîhan bi emelî bi wê temrînê ya hebû. Yan bi wê meharê. Spasiya te dikim. Seyda Aras tu jî gelek bi xêr hatî. Sağ û spas pê xweş Tu jî behs li wê serhatiyê bike ya digel êkembûna te li zankoyê ka ya çawa bûye, zehmetiyên te birî. Spas. Destpêkê pê xweş dîn ku Kurdistan 24 û di programê Sekoyê Genca de em lêk cema kirîn û dûr axiftina mamosta Sîrwanî em hemî wê çendê qebîl kin ku heta em bûyne ewayîl me gelek tiştê ji xwe heram kirî. Çêbi pitiriya wextê xwe û demê xwe me yê daye xwandinê û digel vê jî hem geriyan û seyran û hemî tişt Me ji xwe heram kirîn û digel wê jî bû mesela gelek cara demê her kar û çalakiyekê hebit em pitir xwandinê ve girêdayî bîn û fetrêt ezmûna da jî hemî şahidayiyê dikin çikî em hemî wê qonaxê re derbas bîn ku me xewa li xwe heram kirî. Û lewa jî wekî em dibêjin me mianatê mezinê dîtin. Belê tiştê em pê xweş û ku hêşta îrada me berdewam e û îşela dê şên eger firsat me bihête dan em dê xizmetê baştir jî kin. Kak Aras ew yanî berî tu biçe zankoyê te hîvî hebî yanî tu bibîye yê êkem te planek bo danabî yan hema li wêrê ev hizira te serê te tu bixwînî û şêkeman derbiçî? Rast bijî wekî bijîn çi tişt ji boşahiyê nahêt her tiştek wekî bijîn helgirê hizrêt berî xwe ye. Hema her ji destpêkê wekî êk ji xewnêt min bî ku ez berdewamiyê bideme prosesa xwandinê. Çêdibit min ewayîlî serê min da nebî lawa min xwe têkelî vî biyavî dikin. Serkeftî bî gelek spas. Sêde Şêrzad tu jî bi xêr bî. Ser çava hatî. Serbûra te çawa bî digel êkem bûnê? Xwedê Seyda zanî çi pê nevêtin yanî ev ê bîte êkem nav komeka kesa de ev ê yanî şêtin dereceke wesa bi dest xwe ve bînî tu bîte êkem ewî yanî gelek zehmetiya dîtî wekî Seydoy gotî gelek şevane nivistiye belkî rojê timtîhana û gelek cara yanî wekî telebê dî nebû çunku wî zehmeta dîtî gelek xweşiya beşdar nebûye wisa Vîca çi pê nevêtin heta yanî tu çar sala bi serek bixînî û xwendineka zêdetir pê divêtin heta tu biyê yekem. Vîca hemiya ez bawer dikim yanî zehmetiyeka wisa dîtî ku vîca bivêtin yanî da hîviyek hebû da tiştek bû bihête şînê. Eve jî yanî zehmeta wî heqê zehmeta xwe vêtin tiştek bû hebîtin. Ya girîng ew e tu gehiştî wê hîviyê. Elhamdulillah em gehiştînê. Baş e ew hîviya te yanî ew hîviya te danayî ew armanca te danayî tu gehiştiyê. Baş e armanca mezintir ya me hemiya ew bî em damezirin. Te hîviyek heye yanî em gehne wê jî yanî em bêne damezirandin? Rastî wekî hevalên me jî amaje pê kirî yanî ev bila me bi dest ve înayî ku em bûne derçûyê di êkê wisa bi sanahî me bi dest ve neînaye. Yanî tiviya em berhemê mandûbûn û zehmeta xwe bibînîn. Çunkî Gelek cara wekî hevala jî behs jê kirî yanî me xewya xwe li heram kirî, me gelek tişta ya xwe daye paş da ku em şeyî vê bilê bi dest ve bînin. Yanî wekî çûn bo seyrana, gelek yanî hevalên me daçin bes em ji ber xwendinê, ji ber ku da ku bigehîne hêviya xwe yanî me ya xwe li van tişta hemiya daye paş. Ji ber Gelek cara me me seyranê tu jî têkil da. Erê bi Em ne Xwedê. çûn seyranê tu jî hatine tê. Yanî gazindeş me dikirin yanî digotî ez Seyranê me nayêne rêxistin ji ber telebêt ewaîl. Rast e, rast e. Yanî me ev nexweşiye hemî dibirên da ku em gehîne hîviya xwe. Li dor wî tiştê mamosta Xalidî azirandî, wekî em bijîn ku ev prosesa yekem a êk ji mafê qanûniyê me ye û qanûnek jî li Bexda heye bi navê Qanûn el Te'yîn el Xerîc el Ewaîl ala mistewa el Kulliyat we Eqsam fî Camî'a el Hikûmiye. Çunkî wekî diyar e ve êk ji mafê destûriyê me ye. Belê. Yanî seyda nimûneka basît nûke. Gelek ew qutabiyên navçeyê Cênakû bi madê 140 digel min bûn. Yanî dibîtin ez derçûya êkê bûm, ew derçûyê sêyê bûn yan yê duwê bûn û yê salê piştî me bûn. Salê 2021 û 22 yanî piştî me gelek piştî me nûke emrê damezrandina wan ya hatî û em bo nimûne ez derçûya sala 2018 û 19 me ez nehatîme damezrandin û yê 22 23 bihête damezrandin yanî xedreyeka geleka mezin e û em hîvîdarên ji ber ku damezrandina êkema qanûn e wekî Seyday gotî, Em hêvîdar in em jî wekî wana bihîne damezrandin. Yanî çawa qutabiyê çar sala piştî min xilas bûyî bihête damezrandin û ez nehême damezrandin. Yanî em jî vê digihîne heqê xwe û wekî wana jî bihîne damezrandin da ku bişên xizmetekê bikin wekî min gotî. Baş e ev ez bijim heft sal e. Heft sal dê çin. Belê ev dê kefte sala heştê de. Ev heft sale tenê çawa bûrîn? Yanî yê gel nedamezrandinê, ev nedamezrandinê çi kar tê kirin li derûnê we kiriye? Yanî li çi kar tê kirin li jiyanê kiriye? Serahet mamosta ev e gelek xweş pisyar bûm. Fe hukmê îxtîsasê min ilmi nefs e ke ez macistêr û telebê doktorayê me bi ilmi nefsê wekî min amaje berî nûke pê dayî. Kartêkirineka mezin ya li du layana kirî. Tabiyê doktorayê hêjta nehatiye damezrandin. Belê, belê. Kartêkirina li du layana diket. Kartêkirina layanê derûnî yê qutabî, kartêkirina layanê zanistî li def qutabî. Ev e gelek gelek ya muhîm e. Heke tu bê berê xwe bidê nûke bo nimûne, di berê xwe bidê di kuliyêt me de heker bêjîne mamosta û doktorêt xwe gelek care dibêjîne wecbêt pêşî we gelek hewe baştir bûn. Yan hingû baştir bûn heke em bêjîne. Bo çî li me baştir bûn? Nûke dê biçe di kuliyê de eve û eve xema min a serekî ye ji rastî. Danemezrandina sêyekema tu dibêjî kartêkirin ya nizimbûna astê zanistî qutabûya kirî. Astê sedil sed. Heger em şên bêjin xwe yanî kartêkirin ya li astê zanistî kirî li qonaxê destpêkê dixwendinê jî. Yanî gelek cara me telebê teyne me dêştayê li medresê negeştîne yanî merhelê bilind jî yê biçîte kuliyê an çi. Dibêjî ne bixîne, dibêjî tu jî gelek dixwin pakayî, negeştine çi, an tu bûye yekem jî tu nebûye çi. Tu nehatiye damezrandin. Ji va çend salekê Cavê dî jî ev ê, yanî li kuliyê jî de min girtî îmtîhanatê wî bin, an nukeyê dixînî din merhelê di kuliyê de. Sehtgetê yekem nehatîne damezrandin ev e pênc sal e wisa û şeş sal û heft sal. Êdî yanî çi minafisa zanistî namînîtin. Yê telebê nukeyê we diketin bes dereca wî bigehîte pêncî hemû xwe pavêt xilas bît xilas. Sehedî nemaye yanî minafisayê ku. Yanî gelek cara dibêjin sêyekemên zanko peymangeha pêşengên welatî ne. Eger pêşengên welatî neyêne damezrandin hekî dê kartêkirin li yên dîtir jî bitin. Kartêkirineka gelek Nabite palderek ew jî zêdetir bixwînin heta ku astê zanistî nav zankoa de bilind bibin. Yaşmi ve evê kartêkirina mamosteya jî kirî. Gelek cara mamosteyê zankoyê Yanî ew şewqe û ew rewneqe wana wî da nîne. Dîsa hekî tê qutabî hemî yanî damayne, kesê kesê dîvçûna çi jê dera nekiriye, kesê nexwandiye evê kartêkirina li wî jî kiriye. Yanî ew jî hemas dersê nebêjtin. Ya ji ber ev jî Mamosta Xalid, me got kartêkirin wekî bijin astê zanistî em şên bijin yê mirandî. Û xas ev çend salekê dirêj bî kartêkirineka zêde zêde wekî em bijîn li xwe di yekemî bi xwe bû çimkî baca serekî wî ya dayî. Rast jî bû mesela min berdewamiya daye karwanê xwendinê ez yekemê Kolîja Perwerda û Binyat im Zankoa Duhokê 2019 20. Min mastera temam kirî noke bû nasnavê zanistî ez ê berdewamiyê demê bo dest ve înanê. Belê sax bî spas. Nexşel hevalan jî. Astê me yê zanistî gelekî hatî xwarê. Çimkî wî micalê ku em ji xwandinê dîr keftîn. Û her wesa jî me gelek xewn hebîn ku demê em dest pê bikin pitir xizmeta zankoa xwe û kulîjê xwe bikin. Belê ew firsat me nehate dan. Bes înşallah wekî dibêjin vê carê prosesya dest pê kirî. Em dê ser wê jî. Belê. Dest xweş baş e. Zanî Seydayê Xalid. Yanî nûkeya welê hatî derûnê yanî qutabiyên Êkê yê têk çûye bi rastî. Yanî dê rojekê dibijî tu dê teîn bî. Roja dibijî tu teîn nabî. Yanî ya wel me hatî em yê tûşî qeleqê bûn. Çimkî. Min diviya ez ê pirsyarê jî bikim. Yanî ev jî mamosta rast dibêjtin. Gelek kar tê kirina lê kirî. Derçûyê hey îş sêyeke mane nizanitin dê kîrê xwe cêgîr kitin. Meselen yê li kompanyayekê neşêtin xwe li wê rê cêgîr bikin. Tirsitin piştî çendeka dî, piştî çend heyvê dî, çend salê dî çunkî neya diyar e kengî dê te damezrandin. Belê. Em xwe yanî wekî axiftineke kurdî heye ku dibêjî mirovê me navbeyna nal û bizmara de tu nizanî çi bikey tu yanî hêviya te ev e tu bêye damezrandin û ser vî bêjin vî biwarî de ev ê te tê de xwandî û te zehmet birî. Yanî wel te hatî tu neşî biçî bi xwe şûlekê dî bikey çunku te hêviyeke heye te divê biçiye vêrê û evê jî tu çi jê nizanî tu nizanî çi lê hatî kengî bîtin yanî em ê di mayne rasta ye em nizanî bê çi key. Mamosta wekî em bêjin kertê taybet gelek derfetê nadene me. Eger em bêjin ev peymangeh û qutabxanê ehliyê taybet firsetê nadene me dibêjin hîn ewayîl in eger sibahî damezrandina hewa hat Hîn dê me hêlin. Seydo min bi xwe ev tecrîbe hebû. Min teqdîmî cihekî kir. Yanî gote min tu elasas êgemî em neşîn te bînîne dev xwe şûlekî bikin. Ew gotî sibayî ye te hindî tu çûn. Û bo eve çend sibayî çûn û tu diyar nebû em mayîn rast. Dê tesîrê li du layana kir. Layanê derûniyê qutabî teb'an dibêjin yê derçûy. Ev derçûyê te wê wekî yê me yê ewaîl yê tedmîr bûy. Rast e. Çunkî tu hisêb bike şeş sal ev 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 derçûye yekeme li mala xwe rîn te xware û layanê derûnî teb'an eger tesîrek lê bû dê li hemî layanê dî kete derê. Teb'an layanê ilmî tu hisêb bike eve ez şeş sal e bû nimûne min berdamiya da xwendina xwe bes dê gencekî bê jînê derçûyû şehada kuliyê ya hey şeş sala mîn te li mala xwe û îhtîmal e dê çî taze karekê dî ketin û ew kar îhtîmal e amilî ye, mat'am e, dikanek e, markêtek e muhîm mehma kan. Fe. Dê çi li ilmê wî hat, ew ê wergirtî kî ve çû? Kî ve çû? Oca xaseten yê di luxeta hema dihêne bîrkirin, yê yê di meselê îhsaî dihêne bîrkirin. Heke ilmekî ji bî defmînîtin bes dê te bîrkirin. Tesîra me ne bes şeş sal bû, tesîra me 12 sal bû. Çunkî şeş salê di me ferax tê de bû, şeş sala ji me berdewam yan ku bijîne tetwîr bi xwendina xwe neda, ilmê xwe neda. Heta em digehîne fi wî mistewayê ew ê li me çû, em pêtivî bi 12 salayî ne. Çunkî gelek li me çû bi rastî yanî em geştîne emrekî hêşta em em sî hîn 31 în hêşta em teîn nebûyne fi heta du sê salê dîke heger vê carê bû me tiştekî neken hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokê hikûmeta herêmê fe piştî hingî faydê me naket yanî ez geşt me 35 ê taze ew ewlatiya min hat û gencekî taze bixînîtin û macistêr û piştî hingî dê bêjinê wela diktor macistêr ji te nagirît emrê te mezin bû yanî bi serahet yanî Ne bes ji temenî çî tişt ilmî çî tin, ji layanê derûnî çî tin, ji layanê gelek layana çî tî. Em em hêvî dikin yanî vê carê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev cihê çûle jêr yê teklîf kirîn ku karê damezrandina ewaîla rabin. Em hêvî dikin vê carê ku lezê tê de bikin çunkî Em dizanîn, em dizanîn ka ewaîl çi hal dane. Çünke Seyda nimûneyeka basît ku çend tesîr li me kiriye nedamezrandina me. Bo nimûne ez xerîca zimanê îngilîzî me li zankoya Duhok. Demê ez yanî xilas bûyim zimanê min ê îngilîzî gelekî baş bû. Bes nûke ev e bo nimûne şeş sal ez mal ya rêniştî ziman yanî ew luxetê min hingî heye nûke belkî nîva wî jî nemaye. Dijbîr key. Ziman mumarese. Û nûke em genc în me û zewşiyanê teng bes heger ez bûme sîh sal wê veşnî min teîn ken ma bû çi ye? Dibîtin hîşta em genc da ku bişîn xizmetekê wî beşî bikeyn, zankoyê xwe bikeyn. Ser axiftina mamosta Şeyman Xanê Gelek û muhîm e ger tu berê xwe bide ev gencê me yê nûke maşallah luxeta dizanîtin, kurdiyê, erebiyê, gelek tirkî, îranî yan ku bijînê farisî û gelek teknolojiyayê de pêşkeftî ne. Yanî zankoyê me mihtacî van gencan e. Yanî heta sibe gelek cara dê meselen ev cihê çûle jê dihên dibêjine astê zankoyê me hûlê kirê me hûlê kirê. Heger telebe nexînîtin û eger tu wî ilmî wê kemiya ilmî negihîniye telebekî û telebey Ehdaf nebin ku şêtin bo hedefekî bixînî digehîte armancekê, kurdiya me bijîn digehîte armancekê, ma tu zanî ew zankoyê di me gehîne bin esmana. Dest xweş mamoste Sîrwan. Cemaet min divê te ne serin cewab û tiştekî rakêşin. Yanî bila kes çi hizira negitin ku êke min bêdeng bîn li ast dane mezirandina xwe de. Me gelek hewlê didayîn. Digel encûmenê wezîran gelek care me yadaşnameyê pêşkêşî wan kirîn, me xwepêşandanê dikirîn, me mangirtinê dikirîn, dezgehê ragihandinê me bernameyê dirust kirîn ser keysê sêyekeman. Heta nûke çi encam nebîne. Her çend ewana gelek cara jî mamoste bes bênfireh jî bûn zanî yanî gelek xwegir jî çi tişt nekirin çi mizarê diqewî nekirin bo çi çimku me zanî yanî hikûmeta me wextekî wisa re derbas bîtin. Min girtî bêjîn ew şiyan nebûn, qeyran bûn û ev tişte bûn. Pitiriya ew xwenîşandanê hatîne kirin yê sêyekema xwenîşandanê taştiyane bûn. Çunkî sêyekem ew in yanî ew di sobahî neweyekê dîtir pê gehîtin. Yanî şe'nê wî nîne pişte ber derê encûmenê wezîran yanî hindek hotafa yan hindek dirûşmên ne ciwan bêjtin. Pitiriya caran xwenîşandanên me kirîn gelek hêminane, medeniyane, serdemiyane yê hatîne kirin. Me bi rêka yadaşta, bi rêka bilindkirina kîtaba me bo Encûmenê Wezîran pêşkêş kirîn. Ewana jî gelekî bi rêzgirtin ve êş me wergirtîn. Heta ew ew polîsên çalakiyên medenî em vêrê spasiya wan dikin gelek cara êt me ve mandî bîn. Pêşmergeyên ber dergehê Encûmenê Wezîran gelek cara sêyekem yê çûyne wêrê germa havînê afiya bû sêyekema înek. Em li vêrê hewlên hemî layenan ew ên harîkariya me kirîn. Çi Encûmenê Wezîran bi, Dîwana Encûmenê Wezîran bi, Sekretariyeta Encûmenê Wezîran, Encûmenê Raje, evana hemiya harîkariya me ya kirî, xema ji vê keysê xwarî. Bes ya me ew e yanî em hîvî dikin vê carê lez tê de bête kirin. Ev hewla henê, ev prosa bayometrîkirina sêyekeman ev e bila zîtir yanî karên xwe bikitin. Lîste zîtir bo Encûmenê Wezîran bêne firêkirin û her wisa Daxwazê ji cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê dikin ku ewî ev destpêşxeriyê ya kirî, rêkarên damezrandina sêkema wî yê dest pê kirîn. Em hez dikin ew xemeka cidî ji evê keysê bixwtin. Mamosta Xalid. Belê. Belê. Nûke gelek cara yanî ya gotî dê di telebêt êkê teîn bin. Bes yanî gelek cara hatiye gotin bes boçî vê carê me hîviyeka mezin ya pê hey. Çunkî cenabê Mesrûrî bi xwe biryar ya day ku bihêne damezrandin. Yanî gelek dê bêjine me gelek cara we gotî ev e got got kin hewe nadamezrîn. Em çi dibêjînê? Em dibêjînê ji ber ku vê carê serokê hikûmetê bi xwe ya biryara day me hîviyeka mezin ya pê hey. Ez tekîdim ji lê dîfendê bikim. Çunkî ew jî yanî Xemê ji qudabiyat xwe yanî bi xwendinê dixwtin vê ca em Pêşkeftina welatî. Belê mamoste. Vê çendê wekî cenabê te kerem kirî ku cenabê bira gewrey serok Mesrûr Barzanî serok wezîran ey bi xwe ya gotî vê pêngavê baş bihêne havêtin û keysê wekî bêjin bayometrî ya dest pê kirî em pîvîne û îşala dê gihte encama jî. Çunkî wî bi xwe biryariya day. Baş e daxwaziyê tu we çi ne? Yanî Mamosta daxwaziya me ser axivtina cemaetê cenabê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê her gava biryarek day taban biryara xwe yan ku soza xwe ya cêbecê kirî. Ekîd dê cêbecê ket mamosta ekîd ev ro bît sibe bît heyveka dî bît. Bes em hez dikeyn em daxwazê ji cenabê wana dikeyn Ku pîçek bi leztir vê şûlê bêjîn rêve ben çunkî qutabî yan ku derçûyêt me yêt ewaîl gelekêt qeleqê de mamosta şeş heft sal gelek e. Û jimara wana jî ne ya zor e 12 000 sêkem û îhtîmala mamosta gelek li wana yêt nawçe cinakûk e damezrandîne gelek li wana mesaî ne damezrandîne em hez keyn daxwaziya me. Û teklîfe jî ya ji bibe parekî hin mezin nîne eger bêne damezrandin. Sede Şêrza. Dîcî nike bajarek min girtî em bêjin behsa Iraqê bikin çend kîlometroyê ji te dîr bîtin û yê li wêrê jî yanî wekî te yê bûye ewayî lê hatiye damezrandin yanî me dît wekî ev sala çûyî gelek hatine hemî hatine damezrandin ew jî yanî bû Derçûyê têkemê Herêma Kurdistanê bû yanî tiştekî nexweş. Sekirê yê sala 2022 23 li wêrê min girtî yê tête damezrandin. Ev li vêrê yê hêştayê 17 û 18 nehatiye damezrandin û çend yanî mesafeka kêm hat navbeyna bajarê wan de ji bajarekî bo yekê dî. Bo nimûne ji vêrê heta Mîsil em bêjin çend kîlometrek e. Û li wêrê bihête damezrandin vêrê ne. Evet madê 140 cê nakok her li zankoyê me her zankoyê me me da jî. Bes çinku nifûsa wî ser wêrê ve ew bihête damezrandin û belkî madelê mişkê wî baştir e jî bes bo çi ye ez yanî akinciyê Herêma Kurdistanê me ez neyme damezrandin. Evê xalê jî wekî bijin kartêkirina Eve jî kartêkirina Me me li vêrê me gileyî ya nînerên me heye li Bexda. Rastî nînerên me lazim e ev tişte razî nebûbûn, qebîl nekiribûn. Çawa sêyekemên Iraqê bêne damezrandin, yên Kurdistanê jî bêne damezrandin çunkî nifûsa wan a ser bi Iraqê ve û yên dîtir yên herêmê nifûsa wan a herêm bitin neyêne damezrandin. Ev e jî rastî cihê gileyê ye ji nîneratiya Kurda li Bexda. Weza ya baş bû, ya berev baş bûnê çu em hez keyn ew bû me Vê şûlê bikin û bêne qerebûkirin mamosta ji bi rastî temenî jî. Ew jî temen Yanî gelek. serahet yanî gelek li me zewac pêk neîna gelek ewa. Ji ber ku nehatiye damezrandin. Mazda rizqek niyê heyata xwe pê rêve bedin. Temen çû. Sîrwanî amaje bi xaleka giring kir. Êk ji wan jî eger bû mesela damezrandinê dest pê kir, em hez kin hindek yasayê heye dibêjin du sala divê tu di qonaxa muîdiyê de bî, piştî hingê berdewamiyê bide yek karmanê xwendinê du sal di xizmetê. Ji ber ku ev nizba me ya zêde eger çû di nav zankoyê de em xwe hez kin guhorîn va yasayê jî de pête kirin. Tiştekî dîtir jî yanî hemî zanko ser hindê mutefeq in. Wezareta Xwendina Bala jî ser hindê ya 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 mutefeq e ku sê êkem pêdiviyeka hetmî ya zankoan e. Çend sal e macistêr û doktorayê dixwendîn, muwezif nema, muîd nema. Yanî divê di nav prosesê. Nike em li vêrê em hemî rêkeftîne ser hindê ku danemezrandina sê êkeman ji ziyanê pêvetir Çi çi başî nîne. Yanî vê dibêne damezrandin û hîviya me jî Serokatiya Encûmenê Wezîran ew e hewlên cidî bidin bo damezrandina sêyekema û berî berî destpêkirina salaniya xwendinê hemî sêyekem înşallah dêne damezrandin û me hîviyên mezin hene û li vêrê em hatine dumahiyê gelek bi xêr hatin. Înşallah li demê nêzîk em we bibînin wek muîd li nav zankoyên herêmê. Gelek xêr hatin. Zor spas.